Îro erkeke ser milê me wacibekî xwe yî însanetî me dît ku em jî helwestê xwe wek civaka Êzidî bidene diyarkirin ji dewleta Tirk û her dewletekî ku destê wê li vê tecrîda ku îro ser serokatî tê meşandin hebe em ê helwesta xwe ji bo wan bidene diyarkirin bêjin em weke gelê Êzidî êdî me 38 ji bîra nekire û îxanetê miletê Êzidî di Şingalê hatiye kirin me ji bîra nekire û ewqas dewletê ewqas teyare û her tiştê wan ê mezin û giran hebûn û miletê Êzidî bi giştî li cayekî de mihasere ma û çendê di roja jî bê xwarin û av û li ber germê û zarokê ji têhna fetisîne. Dewletekê ji wan teyarê xwe re nekirin û nehat xizmeteke ji miletê Êzidî re nekir û rixmî ku miletê Êzidî eqeliyek e û bin çend fermana re derbas bûye dîsa jî nehatin û wacibekî însanî ji xwe re nedîtin ku rabin gelê Êzidî xelas bikin û xizmetekê jê re bikin. Ji hemû ê Serok Apo ev zêdetirî 20 sal e li zîndana Îmraliyê de zîndaniyekî yê cîhanî yê herî giran û li bin tecrîdekî wisa mezin re derbas dibe, dîsa jî şagirtên xwe bazên çiya wesêt kirin û şandine Şingalê û Şingalê de şer kirin û li ber xwe dan û xwîna xwe rejandin û hatin bi gelê Êzidî ve û gelê Êzidî xelas kirin û xwarin û av û her tiştekî ku karîbûn ji zarokên Êzidiya re pêşkêş kirin û anîn û ji wê zêdetir xwe canê xwe dan, xwîna xwe dan yanî ji canê însan bihatir tiştek nîne ew jî gerîlayên çiya ji serê çiyayên azadiyê, çiyayên Kurdistanê bi talîmatên Serok Apo, rixmî got Serok Apo li bin tecrîdeke ewqasî giran û zîndanekê de ye. Dîsa jî hatina çayê Şingalê û berxwedaniyekî wisa bê hempe dane meşandin. Ji bo wê îro me ev roj ji bîra nekir eger tecrîdekî wisa ser Serok Apo tê meşandin, em jî weke gelê Êzidî êdî em ê rabene ser xwe û em ê li ser pêya bin û em ê meşa çêbikin û em ê daxuyaniya bidin û em ê bi her şiklekî helwestê xwe bidene diyarkirin ku îro em wek gelê Êzidî li pişt Serok Apo de sekinîne û piştevaniya a Serok Apo û hêzên ên gerîlayên azadiyê jî dikin û îro heger şerekî giran ji xwe bernamica pîlanê de dewleta ne wisa pêk ve girêdayîne tecrîd rojane zîndanê de ser Serok Apo giran dibe, şer jî li çiya de li ser gerîla mezin dibe û her êrîşekî top û dubaba û teyarê xwe êrîşî ser gerîla dikin. Henî pîlanekî wan e wisa heger vê hêzekî wisa hêzekî parastina rûmetê, parastina însanetiyê, parastina her gelekî bindest ji bindestiyê xelas bike û bigihîne azadiyê, êdî wê parastinê wî fikrî biqedînin û xelas bikin, hema ew xewna wan e û fikrê Serok Apo êdî bela bûye dinyayê de ne tenê nêv civaka Êzidî û ne tenê nêv gelê Kurdistanê de jî. Dinyayê de fikrekî wek em bêjin cîhanî ye. Yanî hingê fikrek hate avakirin, Serok Apo fikir da avakirin û berxwedaniyek çêbû. Em deyndarê di wê rojê ne. Roja ka ev fikir, ev sîstem hatiye danîn, ka ew ser wî fikrî, ser wî sîstemî ka miletê me Êzidî, miletê ji xelkê Şingalê ji qirkirinê xelas bû. Yanî Yanî tecrîda ser Serok Apo, tecrîda ser miletê Kurd hemû ye heta yanî heta milet dinya û xelk dewletê NATO heta ji vî fikrî dina xwe tirsin jiyanek wek gotî zor û zehmetî tecrîdekê ser ser vî fikrî dina meşandin. Yanî Serok Apo zîndanê de her ew fikir ew fikir dimeşiye, ew fikir dimeşiye diha fikir xurtir dibe û berxwedanî çêdibû milyona çêdibû. Wî demê hate avakirin ser şeş heft kesa, ser şeş heft şervana, ser şeş heft berxwedana. Yanî îro derketîne milyona şervan, milyona berxwedan, milyona qehreman.